Silav û hurmet ji we tava re birayê min Ezîz Hêjayî Delal Xweda Mesîha pîroz û bereket bike. Em hatin bernameka nû îro dîsa jikê. Em daxwaz dikin ku hûn guhdariya vî vê bernama me bikin ji bo gelek lazim e ji bo em bigihîjin rastiya Xwedê, ji bo em jikê xwe nas bikin, em jikê zanibin me gelo dê bav û kalê me rast in gotina yan jikê ji bo me feqîr û belangaza bindest kirina û ew jikê hatina wek heme mirovê di jikê bindest kirin û yan jikê em bêjin hatina xapandin. Di destpêkê de ez dixwazim ji we re îro jikê ez zîmbolekê şanê we bidim. Vê pelikê. Yanî çawa ev pelik wê werê nîşankirin hûn ê hingî bibînin ma çi daxwaziya min ser vê zîmbolê ye. Ez dixwazim tiştekî nêrîne we bikim li gorî daxwaziya xwedan, li gorî rastiya xwedan ji bo hûn zanibin ev tiştê ha Xweda hej we dike û Xweda gelekî jikê ji bo we kiriye. Xweda Îsa Mesîh ê nûranî dibêje, Ez hatime mirovê dinyayê tava jikê ez xelas bikim ji gunhê wan. Di destpêkê de ez dixwazim bêjim, di destpêka dê û bav û kalê me, qewmiyetê me tev de, em bêjin ê dinyayê tev de, gava ku em li dinê dê û bav û kalê me gelek koletî û gelek şer hat serê wan û bindestî û em bêjin Nezanî û neqencî, heta îro jî kê em bin vê bandora vî nezaniya xwe de ne. Em koç û kurê wan jî kê em îro gihiştin sala 2018 jî kê hê jî kê em gelek di van fikirê ha de mane. Me gelo tiştê ha rast e ku ji me re gotine. Gerek em van tiştê ha pirsyar bikin, ya rast e ya ne rast e. Em dibêjin îro pêşî hat Misilmanî hat û em hemiçik bindestî xwe kirin. Dê bav û kalê me bi darê zorê û bi şûr misilman kirin. Hatin em hemiçik kirin misilman. Li vê zimbolê ez dixwazim nîşanê we bikim. Di vir de em hemî çi kirin, divê yek diyanet li dinyayê tava gerek ya misilmanî bê û gerek ew hemî tev de vî tiştî qebûl bikin. Ya din dua jî kê em tev de kirin bin bandora qeweta îslamiyê û heta îro jî kê em dibînin ku îslamî dijminatiya mirovê dinyayê tev e jî dike û ya xwe jî dike û jî kê rehetiya û aştiya wê tuna û hat em miletê Taybet miletê Kurd feqîr û belengaz heta îro jî kê em em bêjin hêsîr û girtiyê vê diyanetê ne. Em kirin dîsa jî kê perçê di diwa em anîn yanî em bindestî xwe kirin û em koleyê xwe kirine. Yan sisêya yan sisêya binêrin ya sisêya jî kê hat çi kir ya sisêya jî kê hatin Tirk, Ereb, Faris, Û hemî qewmetê ê ku dora me kirin dijminê me. Yanî gelek hene dibêjin ne ji îslamiyê tê. Çawa ne ji îslamiyê tê wexta ku serê mirova cê dikin ya jikî feqîr û belengaza pîrekê wan tecawuz dikin. Me dît ku li çawa serê çiyayê Şingal feqîr û belengazên wê derê hatin kuştin û hatin wêrankirin û keçikê wan heta îro jikê gelek hene distê distê misilmaniyê de ne. Em nabêjin DAIŞ ber ku îslamî ye, tiştê dike DAIŞ nedike. Her tiştê ku me bêjin Mehmed dikir û îslamî dikir, îro jî kî ev tişt li serê me, miletê me û feqîr û belengaz dikin. Di vir de em dibînin ku ehat hemî çi li me kirin, qewmiyetê li dora me har û wek şêr, wek guran har kirin û li ser serê me kirin mezin û heta îro jî kî em koçberê Vî diyanetê ne. Em ne koçberê yan jî kê ê mirovayî ne. Em koçberê diyaneta îslamî ne me baz daye heta di Ewropa di hemî dinyayê te de û heta îro jî kê em dibînin li Efrînê, li wan dere, li Kobanê, li ber hemî dera jî kê şerê feqîr û belengaza ye. Yan çara yan çara hatin em kurd misilmanî em kurd perçe kirin. Misilmanî bi xwe jî kê em kurd perçe kirin. Çawa em perçe kirin? Em kirin em kirin çar qet. Dibê hin Kurdê Iraqê, hin Kurdê Sûrî, hin Kurdê Tirkan û hin Kurdê Îranê. Yekî ji wan jî em qebûl nekirin. Heta îro jî kê em bin destê wan in. Dibê Xweda yek a. Ew bi xwe dibêjin Xweda yek a. Dibêjê Xweda Xwedayê Îslamî ye. Em zanin bi rastî jî Xweda yek a û Xweda heq a û Xweda rastî ye û Xweda jiyan a. Ê Xweda dibêjê ez Xwedayê erd û ezman im. Bes Îslamî dibêjê dibê Allah Xwedayê erd û ezman û bi navê wî Allah yê me dikujin. Em zanin kesî em qebûl nekirin. Û kesî ne ji Ereba, ne ji Farisa, ne ji Tirkan, ne ji hemû mirovê dinyayê ê li dora me li wê derê bes yekî tenê em qebûl kirin. Ev Xwedayê ku bêjin Xweda yek e, ewî Xwedayê em qebûl kirin. Bi rastî cihê Xweda em qebûl kirin. Wek em got Xweda nûr e, Xweda bê qisûr e, Xweda hezkirin û rastî û jiyan e. Xweda xwîna Mesîh da, xwîna wî derman e, ji bo gunhê me tevan anî, ji bo em bibin zarokê ezman e. Ji bo em nemînin ser bin dandora diyaneta û misilmana û hemû diyanetê qewmiyetê dinyayê ne, ne em hatin xelas bikê em bikin zarokê Xweda ne. Xweda çi dibêjî? Dibê ez hatim mirovê dinyayê ez xelas bikim. Xweda di pirtûka pîroz dibê dibê bibihîsa Îsraîl Xweda Xwedanê te yek a. Û bi rastî jî Xweda yek a. Bes Xweda xwe bi nîşanê çi nas kirin? Xwe bi nîşankê da naskirin bi tûnê dinyayê tev da. Û ew nîşan xwe û birê min, ev Xwedayê ku min got yek a. Ev nîşan binêrin çi nîşan derkevê, xwe bi çi nîşanê Xweda da naskirin. Ev nîşana Xwedê ya. Ev nîşana Xweda ku xwe bi salîb, Mesîh xwe ji bo me hat ser xaçê xwe qurban kir. Hûn dibînin ku Xweda ê ku em qebûl kirin kesî ne misilman, ne ji ereb, ne ji tirkan û diyaneta îslamî nikarê me qebûl kê. Nîşana ku em qebûl kirin Mesîh Xwedan e. Xwedan dibêjê hewqa li hij dinyayê kir, Mesîh ji bo me qurban kir, ser xaçê kir û wê bê guneh ji bo gunekara ê bêsûc ji bo sûcdara û Mesîh hat xwe qurban kir ji bo me gunekara. Binêrin Xweda çi nîşan dike li dinyayê tev de ji bo em zanibin ê em qebûl kirin Îsa Mesîh e. Û heta îro jikê bakê dibê werin keç û kurê min ez hatime dû we xelas bikim bi xwîna xwe û xwîna min pîroz qebûl bikin ji bo gunehê xwe. We sipas dikim ku we em nîşana ha we dît û Xweda nas bikin û Mesîh wê we rizgar bike bi navê Mesîh Xwedan sipas û şikir. Amîn.